baş xwendekarên hêja û delal, ez Mamoste Şadî Bireme ji bo pirtûka Çand û Sênc navîn dido. Îro waneya me li ser totem e. Ji xwe ji bo em xweşik totem nas bikin wek pênasê jê re. Rola totem di nava civakê de çawa ye, rengekî çawa di nava civakê de digire, hem jî em ê ser tabû jî bibin. Ji xwe berî her tiştî xwe ku em qala totem bikin, gerek em nas bikin ku di nava ew komikên xwedîkilan de rastiya herî mezin ji xwe di nava ew komikê hanê de yan jî di wê civaka xwezayê de azadî û wekhevî bû. Ji xwe wexta ku em qala azadî û wekheviyê dikin, her tim û daîm ew civaka xwezayî, ew civaka kevn tê bîra me. Li vê derê ew rengê ya rê rêbazê ew kesê hanê ku dijîn, ew kilanê hanê ku dijîn, ew kesên ku totem li cem wana çêbûbû, ji xwe jiyanek wek bêjin azadî, demokrasî, em bêjin wekhevî di navbera wana de hebû. Ji xwe hem di eynî demê de wexta ku em qala wekheviyê jî dikin, gerek berî her tiştî ew jin dayik were bala me, ew kesa ku ev rêgezên wê jiyana hanê afirandine, rê û rêbazê ew kesê ku di wê dema hanê de dijiyan, ji bo ku ew berî her tiştî kesê ku zarok tanî, ew zarokê hanê jî xwedî dikirin, ew çanda wê kilana hanê yan jî rêgezên wan ê civakî û exlaqî saz dikir, hem digiyand wana her ji nifşekî digiyand nifşekî din. Ji xwe jin dayik bû. Ji ber vê yekê wexta ku em qala wekheviyê, azadiyê, demokrasiyê van tiştê hanê bikin, jin dayik tê bîra me di nava civaka xwezayî de. Li vê derê wexta ku ew komikê hanê li hevdu digiyan hev, ew kilan, ew em bêjin ew kesê hanê, ji xwe rêbazê wekheviya ku di navbera wan de hebû, her kesek karek wî ne hebû, li gorî wî karê hanê roja xwe diqedand. Ji xwe em bêjin mêr derdiketin nêçîrê ji bo ku karibin xwarinekê bînin. Ew xwarina hanê jî wexta ku dihat di nav hev de em bêjin her yek para xwe re dihiştê dixwar. Jin dayik di nava wê civaka hanê de em bêjin hem parastina wê dikir, hem em bêjin ew zarok xwedî dikirin, hem tiştê nû diafirandin. Heger Bi demê re ji xwe tiştê ku çêbû çandinî hat dîtin. Ew kombûna ku çêbû ew rêgezê wê na wek bingeh jê re hatibû danîn. Li vê derê bi van tiştê hanê re çi derdikeve li cem e? Piştî ku ewqas tiştê pîroz tên dîtin, piştî ku ewqas ew zanebûna hanê di nava wê civaka hanê de çêdibe êdî totem derdikeve. Ji xwe totem wek zanebûna yekem di nava civakê de yan jî di nava kilanê de ji xwe totem e. Totem jî totema civakê jî ji xwe nîşana baweriya wê nayê. Li vê derê çiro totem hat dîtin yan jî totem wek navekî ji çi tişta re dihat dayîn? Ji xwe em karin bêjin ew tiştên Em bêjin pîroz, ew tiştên bi sûd, tiştên ku tirsik ji wan hebû, tiştê ku mirov jê fêr dibû, ev qas tiştê hanê wek totem ji wê civaka hanê re dihat dîtin. Wexta ku em mînak na em bidin ser van tiştê hanê ji xwe wek dar, kevir, lawir, av, roj, birûsk, Hem hem jî giya û bi taybet jindayik. Wexta ku em dibêjin jindayik carekê din lê vê derê ev kesa ku jiyanekî nû diafirîne di hundirê wê civaka hanê de yan di hundirê wê kilana hanê de ji xwe tiştekî gelekî pîroz dihat dîtin û ji ber vê yekê jî wek xwedawendekî dihat dîtin. Ji xwe Şiklê totem di kwê de dihat xuyanîkirin, di şikefta de di gelek tiştê kevnar dibû dihatin dîtin, wek şiklê wa totemê hanê dihat çêkirin, wek tiştnî pîroz bûn li cem wê civaka hanê baweriya xwe pê tanîn. Tiştekî ewqasî bi sûd bû, heger darekî ewqasî bi sûd be yan jî heger em bêjin Çemek be ewqasî bi sûd be. Ev tiştê hanê wek totemekê ji wan re em bêjin dihat dîtin. Ji ber vê yekê jî civak xwe li wî tiştê hanê digirt. Yan jî heger lawirekî ewqasî bi hêz bana ji xwe wek tiştekî xurt e, xwedî hêz e yan jî lawirekî ku jê fêr bibin. An jî sûdekî gelekî mezin jê bibînin wek em bêjin heger çêlek be, heger em bêjin pez be, heger em bêjin hesp be her wekî din. Ji aliyekî din de jî wexta ku em bêjin hin giyayê ku wek derman dihatin dîtin ev qas tiştê hanê wek tiştên pîroz li cem wê civaka hanê bû. Ji xwe li vê derê de em bêjin bi demê re tiştê ku çêdibe ev civaka hanê xwe li wî tiştê hanê kom dike, dibe wek baweriyekê jê re yan dibe wek totemekê jê re ji nifşekê derbasî nifşekî din dibe di riya em bêjin gotinê ku em bêjin yan ji çîrokê ku ew civaka hanê dibêje ji xwe her tim û dayim wek çîrok in. Wek efsaneya li ser wa totemê hanê jî dihat çêkirin û li gorî wêna jî ev totema hanê di nava wê civaka hanê de dimîne wek sembolekê ku ew civaka hanê jî pê pê naskirin. Li vê derê piştî ku me qala totem kirin êdî çi li cem me heye tabû jî heye. Ji xwe tabû wek gotinekê wexta ku em bixwazin şîrove bikin çi ye? Nîşaneya kar û gotinên mirovên qedexekirî ji xwe yek yan jî yên ku bi kevneşopiyên baweriyên civakê re girêdayî ne. Li vê der çilo em karin şîrove bikin? Em bêjin di nava civaka me de dema ku mirovek qetik nan em bêjin li erdê dibîne ew qeta nanê hanê radijeyî. Çima radijeyî? Ji ber ku ew keda ku wî mirovê hanê daye di çandina wî erdê hanê de û di çinînê de Ji bo ku wî genimê hanê em bêjin bigire, mûsimê xwe rajêdî, ar çêke, em bêjin bibe firnê, wî nanê hanê çêke. Êdî kedekî gelekî mezin ji bo çêkirina wê qeta nan hatî kirin. Ji ber vê yekê wê em bêjin wî qeta nan raceyê datîne alîkî ji bo em bêjin heger çûkir bixwin yan jî wek bêjin tiştek Din lawirek ji xwe re sûdekê jê bibîne bixwî ya ew qeta hanê li wê erda hanê nahêlin. Çima? Ji ber ku tiştekî pîroz e. Pîroz e ji ber ku kedekî gelekî mezin di çêkirina wî nanê hanê de hatî dayîn. Ji ber vê yekê ev tiştê hanê wek navê tabû jêr tê gotin. Û gelek mînakê din jî di nava civaka me de heye ku gelek tişt hene Mirov wek pîrozîkê dide wî tiştê hanê ji ber ku keda mirov di çêkirina wî tiştê hanê de em bêjin kedekî gelekî mezin ji ber vê yekê jî heya astekê dibînî wî tiştê hanê qebûl nake. Li vê derê em digihêjin pirsê xwe yê nirxandinê. Em pirsê xwe yê nirxandinê jî çareser bikin. Ji xwe du pirs li cem me hene. Pirsa yekem ji me re divê çi? Totem çi ye? Ji xwe em bêjin wexta ku me qala totem kir me got zanebûna yekem û nîşana baweriya wê kilanê yan jî wê civaka hanê ye. Û çima civak baweriya xwe pêk tîne? Ji xwe ji ber ku em bêjin tiştên pîroz in, tiştên bi nirx in, tiştên em bêjin bi sûd in, tiştên bihêz in. Alîkariya wan kesî hanê di berdewamkirina jiyanê de dike. Ji ber vê yekê em bêjin wek tiştekî pîroz yan jî baweriya wan a pê tê. Pirsa di dua dibêjî çi tabû tê çi wateyê ji civakê re ji xwe me ana jî got tabû çi ye? Tabû em bêjin em dikarin bêjin nîşaneya kar û gotinên mirov ên qedexekirî qedexekiriye yên ku bi kevneşopiyên baweriyên civakê re girêdayîne ji xwe mînak jî me li ser da ew qetanan a ku mirov li erdê dibîne û racihê ji ber ku ked Keda gelek mirova di çêkirina wî wê qetanan de heye, ji ber vê yekê wê qetanan re jê datiye alîkî. Ev wek tiştekî pîroz tê dîtin, ji bo wilo em bêjin tabû tê em bêjin vê wateyê hanê. Li vê derê waneya me bi dawî dibe, bimînin di xêr û xweşiyê de.